Telefonê ye. Alo. Ha. Te got çi dike? Çi? Çeka dişo? Erê e çeka dişo. Kuro tu çilo çeka dişo ma ne zilame? A tê xwarinê jî hîna çêke. Wa ew tê hîna her zaroka ji medresê bîne. Kuro law karê pîreka gişî wek minek law. Tiştê bi serê min hat wê bi serê te jî bê ha. Hê! Ma çi bi serê min hat? Min jî karê jinkê giş kir hetanî ku tirên li bin guhê min ket. Eh! Na na ez ê herim, ez ê herim biner bê ka ew kaxet min li wir danî ez ê ana telîfona wê jî bidim te. Erê erê. Hê! Eh! Erê ez ê binerim bê ka li wir e. Ez ê binerim bê li wir ya na. Eh, kal ku dê. Kuro lo min jî ji dêvlayê kar dikir ma ez ku zanim a wellahî. Min nizanî wê bigiye vî sînorî tu zanî. Erê mero alî jinkê bike baş e lê. Hema giş hev ket nizanim çilo bû. Xwedê va ne li vir e. Ay! Na wele ne li vir e. Belkî li metbexê min danî. De ez ê herim. Girara min li ser zaroka re. Deqayeke. Ay! Ay! Na vaz digerim. Na hê? Erê lo gelek mêvanê me jî hatine. Erê gişt li vir in. Kî? Cafer? Erê ê wî cêwîn ji xwe. Erê ê na na ê Cafer cêwîn feqîr ev bû 8 salî vî kar dikit zanê. De baş ê me zê herim. De baş oxira xêrê bê. Kerîm li vê derê bû aqilê mala bi ku diçû. Kerîm. Êvara we bi xêr. Bi xêr û xweşî hatin ser sera û ser çava. Ez ê gelekî kêfxweş bam destê we gişa bigirta ji ber bigota bi xêr hatine. Tenê me karîbû Kurd kêfa we gelkî ji gular nayê dizanin me ê ji wer gul anîbana. Yanî ne dar û ne gul bi taybet kurdê me yê binxetê. Kalkê min darek me hebû, ew deraye ji jê kir, me got çima kalke digot kelmêşa tînê law em nikarin razên. Îja ji bo wilo me ji wer mûm anîne, ê bixwaze ji bo miletê kurd xwe bişewitîn jî va hene yanî pir in. Destpêkê ez dixwazim qala hevalekî xwe bikim. Hevalekî min heye Helîm Yûsif, hûn wî nas dikin? Helîm Yûsif. Yekî wilo xwaromaroyî. Yanî Helîm Yûsif ew kesayayî ê ku wextê ku Xwedê însan xuliqandin, wilo perçe û merçe û qet û met man. Hemû kom kir ew jî bû Helîm Yûsif. Di dema dawî de Helîm Yûsif çû zewicî li Cizîra Bota Alî Memozîn wana. Li wê dera îja wî najmir got, Goya û Kerîm tiştê herî balkêş li nav Kurda bi taybet li Bakur zengilê telîfonê wan in. Kuro çilo Helîm? Got a herî balkêş gi giştik bûye ey reqîb. Hetanî ti ji dikanekê her mala pismamekî xwe her pênc deqayê telîfona yekî lêxe ey reqîbi divê ti jî wilo bisekine. Tê çar gava bimeşî wê yekî dî jî lêxe ey reqîbi divê ti jî bisekine. Hirmetê neşîda me yê netewî yê. A wî jî weyla weso bû gişa henekê xwe pê kir. Rabû kir ey reqîb. Kir ey reqîb, daweta wî jî çêbû, hunermend jî Zibêr Salih pê re bû, jêr daweta xweş û germ û lê xist û her tişt û îş temam bû, Helîm jî daweta wî na li wê dera bû, şeva wî pêşî jî li wir e. Lê tiştê şaşiyago kir, sîgnala telîfona xwe neguhert, ma ey reqîb. Nîvê şevê Helîm Yûsif di wî şer û cengê de ye û yekî berradayî ji qazî vi telîfona wî na lê xist. Û ey reqîb ji nîşkê di Helîm ji nav ciya rabû hewlo kir. Mecbûr feqîro hurmeta ê bigire. Îja ji kerema xwe re heger hûn telîfonê xwe bigirin ez ê gelekî kêfxweş bim. We telîfonê xwe qapatlemîş kir? Eh. Îja rê em ê ana bi hevdû re li mamosteyê xwe yê hêja Zibêr Salih godar bikin bê ê pêşî ji me re bi çi dest pê bike û em ê wêna jî bi dawî bikin bi soz. Tu bixwaze ez ê lê xim. Na, ev karê min e. De kerem ke. Lê tu karî di nav ricalan tiştan ji xwe re bibêjî. Mala te ava. Ez vê qenciya te ji bîra nakim. Şaştî jî derbas em ê di efû bikin. Na ga gum şaşî kir hûn ê li çep kaxin ne? Wê ça heya heya dawiya wê hûn ê li çep kaxin. Em bi çi dest pê bikin? Bi Xwedê em Kurd ji çi hez dikin bi wê dest pê bikin. Ji dîlanê hez dikin. De lêx. Serê vana rawesta delêlê delêlê Hevre he delêlê he. delêlê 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 yar gewrê yar gewrê yar gewrê yar gewrê serê vana rawesta Lol benya vana rawesta Li tembûrê bixista Têla navê biqetiya Gundî bi jîrana li hev xista Orta cotê memika Remê sanik bisenda Kul û derdê wan sala Lo mij vî dîlî derxista Delê ley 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 Yar gewrê yar gewrê yar gewrê yar gewrê. Yala yala yala. Tav ji tavê tê rokin. Binîrîn binîrîn. Dilêlê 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 yar gewrê yar gewrê yar gewrê yar gewrê Tav ji tavê tê rokê şîrînî şimamokê lêv şekrê qamişlokê em ê hevdu birevînin xwe bavêjin dihokê Delêlê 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 yar gewrê yar gewrê. Tav ji tavê baranê wa lê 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 lo lo lê lê lo lo lê lê lo lo lê lê. Tav ji tavê baranê şîrînê dilovanê nazikê bi qafanê destê xwe bida destê min em ê hevdu birevînin xwe wavê Kurdistanê şakir herdu dilanê dilê lê dilê lê. Delêlê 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 yar gewrê yar gewrê yar gewrê Ji tavê baranê şêrînê dilovanê Ramê sagê bi damê lê derdê dilê bi giranê Delêlê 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 yar gewrê yar gewrê. Her bijî her bijî her bijî. Em bi fêm nekir hema hûn giştik dibên te birevînin te birevînin. Wek camêra herin bixwazim hema çi birevînin. Yaw. Nabe. Ê revandinê xweştir e. Gelek kes carna ji min dipirsin bê yaw Kerîmo bi Xwedê tu bi kêrî Ewropa nayê. Yanî ez li Almanya mam ez neelimîm Almanî. Bi şeref ez neelimîm. Ji xeynî çûz. Her kesî ji min digot çûz. Min neh ji war digot merheba wa digot çûz. Ez çûm Belcîka salekê mam ez neelimîm Falamanî jî. Ev heşt salê me ez Swêd im jî ez nizanim tiştekî ji xeynî fîfan ew jî bi erebî yanî ûd e. Ez ji wê pê ve nizanim. Îja ji min gotin madem tu bi kêr nayê tu hatî vir çi? Lê sûc ne sûcê min e. Yaw hezar nexweşî li min peyde bûn. Yanî li welat tim û dayim ya pişta min dêşiya ya gurçikê min dêşiyan ji xeynî got tim û dayim yanî sê mexfer çêkiribûn ji bo ku bi dû min de bin. Yanî ge ez ana ne li wir min bihîst ew mexfera nehatine girtin tu karê wan nema. Ema qereqol wek te got. Ya ba em hatin vê dera lê tiştê got tê bîra min sebebê nexweşiya min giştik textorekî li wê derê ji min got got heyra hiniyet tune ye. Yanî kesekî. Te delalî nekiriye ji te re negotî. E rast, gotina wî rast bû. Yanî tê bîra min ca min ez sê salî bûm. Ca min ji birê min digot law gepek nan bide wî pepûkê Kerîmo ji birçîna mir. Ê porkurê ma min ji te re gotibû min bî. Ê welleh kuro te dibê qey min mehebê Viagra xistibû nav çaya wana dê ev fermananî nîjarê ji bo bid wî pepûkê Kerîmo. Yanî tiştê ku ez dixwazim bêjim gi gi dayik û bav wextê ku nikaribin bi zarokê xwe dakevin û piçik henûnbûn û piçik xweşî û piçik ken nedin wana, ê bera wan neynin dinyayê. Madem nikarin xwe bigirin em ê ji li vê de nifira li wa bikin. Hûn ê bêjin amîn û ez ê nifira bikim. Baş. Ya Rebbî ê ku nikare bi zarokê xwe xweşî xwedî bike. Rebbî doxîna wana ji mûyê bizna çêbibe û baranek Elmanya bi ser di were zîbersale heft şev û heft roja li ber wê li tembûrê xe ew doxî venebe bên amîn. Ya Rebbî Mele Beşîr û Mele Hisên û Xocê Xizir devgirêdana û nivişta çêbike ji bo wê doxînê û venebe bên amîn. Ya Rebî her 40 partiyê Kurdê Sûrî lê bibin yek û ew doxîn venebe. Giştik bêjin amîn. Hemû bêjin ya Allah û ya Xwedê gi ti carî ew doxîn venebe. Û belkî Zibêr Salih jî ew jî rehmê li me bike û ji me re ya Allah û ya Xwedê bêjin gi ew doxîn venebe. Roj berava dê min wê Tariya şevê pora wê Gulab û misk û ember Ji bêhna xwîdana wê Zera deşt û cizîrî Ketin heyra pesnê wê Ronak û zendevesta Sê xalên li lêvên wê Ya Allah û ya Xwedê. Tu wê Rebbê izzetê bi rik'eta û sinnetê Înşellah ez herim cennetê Înşellah ez herim cennetê Înşellah ez herim cennetê. Yar li wê de hûr ye ser textê nûranî ye Yar li wê de hûr ye ser textê nûranî ye Naferya rûniştiye destpêka her ayetê Ya Allah û ya Xwedê tu wî Rebbê Hezretê Bi rik'eta û sinnetê Înşela ez herim cennetê Înşela ez herim cennetê Înşela ez herim cennetê. Gun li wir bê yara min gun hêjînê bikiyê min Gun li wir bê yara min gun hêjînê bikiyê min Min bibe dojeha xwe Poşman im li vê taetê Ya Allah û ya Xwedê Tu wî Rebbê izzetê Bi rik'eta û sinnetê Înşellah ez herim cennet Înşellah ez herim cennet Înşellah. Ez herim cennetê. Înşellah. Êm bi xwe ez narim wir. Heta ji min bê ez narim. E rastî jî yanî ez bi zorê ji kalkê xwe sofî xilas bûm û ji bavê xwe sofî xilas bûm cardî herim cem wana. Herim cîkî got Necwa Fuad û Madonna û Shakira li wir bin. Pirsgê ji te bikim kekê Kerîm, ev stran çi mijarayê bi gote nivîsand? Bi Xwedê ew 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 lawkê got bi Elmanî diştexile kayî bişînin vir. Şeref ji min bêtirsa nabe. Yanî ez ê dûra wêna ji te re bêjim. Ez ê vegerim ser nexweşiyê ji ber ku bi rastî jî ana jî di bala min de yî gelek ji wê bêjin ma çi nexweşiya te bû. Nexweşiya min ne ew bû gi cam û bavê min nikarîbûn min xwedî bikin na. Nexweşiya min ji wilo meztir bû. Dema ku ez çûm gelek textora min pirsî Şêx Mûs Xidir û Seîd û Mihemed Mecîd û nizanim kî û nizanim kî gişa digot heyra tiştik tev tune yî û min zanîbû ez nexweş im. Di dawî de zilamekî kal hebû ew jî textor bû emrî 60 70 sal bû hema heh yanî li ber rojê talî bû. Ez çûm cem wî na. Min got textor bi xwedê hal û mesela min ev e. Ez dirim kû derê ji mir dibên tu ne nexweş î û ez zanim ez nexweş im. Wela wilo li min erî, çû hundir û hat, goya bo tu nexweş î. Nebêj, got wela tu nexweş î, min nexweşiya te nas kir. Bi serê we ewîna kaxete xist bêrîka min de got nexwîn. Got Kerîmo tu bixwînî tê bimre. Tu vê kaxetê naxwînî. Lê bera di bêrîka te de bi tê rehet bi. Ya bo min anî nizanim ew ûcax bû çawa bû ez nizanim. Nexweşî li dora min nema. Lê tiştê xerab jina min hîna ji Helîm Yûsif xerabtir e. Dizanî? Helîm, Helîm însanekî çilo yî min ji wer bîska di xala yî kir yanî bi rastî jî muz'icil o. Yanî Helîm carekê çûbû sînemê, Seyîdxan hûn nas dikin? Seyîdxan jî çûbû festîvala sînema kurdî. Ji xwe wextê ku festîval û û tiştê rewşenbîrî û şano ê kurda çêdibin ji xwe kurd narênê. 4-5 hebê elman tên ew jî wextê me re ji war dibê xwarin belaş ew jî tên. Xwarinê nabînin ew jî dirin. Seyîdxan jî çûyî festîvala sînemê ne ku kêfa wî sînema kurdî re tê ha. Çûyî ji xwe re mêvanekî ji bo rojbaş Kurdistan peyde bikî ki jêr bêje min em kirê nadin tê wilo were ser hesabê xwe. Çûyî salon giş valayî Seyîdxan rûniştiyê ji xwe re li filmê kurdî dinere Helîm Yûsif derbas bû. Ew salon giş valayî çû li pişt Seyîdxan rûnişt. Hûn zanin ji bo çi? Ji bo her 5 deqa jêr bê ka xwe bide alî em jî bibînin lo. Yani gul qasî muz'ec. Neyse ay pîreka min jî bûyî bûyî şiklî ye. Kerîmo ka tu çilo rehet bû? Keçê va elhemdulillah em rehet bûn û îşê me temam û kursiyê me li ber behrê ye. Yanî ji te çi dayî dû na ille tê bêjî û ille tê bêjî. Min got hal û mesele ev e. Got çi di wê kaxetê de ye? Min got bi Xwedê textor gotî tu bixwînî tê bimre. Got na na ez ê bixwînim û îşê te jê tune. Serê wê hişk pit û pit û pit me goşte kerem bik. Çû metbexê xwend vegeriya hûn bawer bikin ew jina kurd ji xwe hûn zanin hemû jî wilo jina kurd nazik e û gotina şaş zû bi zû jê dernakeve. Ê ji nîşkê de bû agir. Bû wek Bruce Lee law! Hema hat bi carekê nerî kaxet xist bêrîka min de got tu di riya bavê min de birrî tu ji îro pê di mêrê min bi û got terq û çû. La hewle wela. Em çûn. Rok di do sê ê nehat, wela çûm. Mala bavê êna. Apo jina pê destê wana mirç û mirç mama çî kir. Xêr e law çi meseleyî jina te dikur nake tişkî nabêje. Min got wela tişt ne got na wela tê bê. Min got wela hal û mesele ev. Got çi kaxetê? Min got apo wela tiştek tune ne hewce. Got na wela em ê bixwîn. Kuro namûsa me yî ma. Çi tê de bijî me qîza xwe pê li serê wê kim ter bişînin. Em got ji we kaxet. Çûn mitbexê xwendin vegeriyan. Yekê rahiştibû satore şînk û wî jî rahiştibû beroşê. Yanî kaxet xistin bêrîka min de ez nizanim bê ez çilo ji wir derketim. Êva çawa bi rok di do sê cam û bavê min pê hisiyan. Wela bav min kirin got wer la wer. Çû xêr û çi mesele ya bo wela tiştek. Kuro de bêj ma tu dawî di layê me yî tu gurrî bijî di layê me yî tê li cem me bi. Ê wela min got wela hal û mesele ev wela. Wa jî rahişt kaxetê çûn wî elî xwendin vegeriyan. Ca min dibêje xwezî min cewrikek baniya û min te naniyan. Û bavê min jî dibê ez ji îro de ezanim ku ez kurdûnde çûm. Kaxet xistin bêrîka min de û bi pêna û berra min dan ji malê. Ê ya û rê li ber min hat girtin dizane zê bi ku de herim bi kur de nerim dikanek me hebû. Çend ji xwe jinkê zêr û mêr giş li nav çavê min xistin got ez tişkî naxwazim. Heta bi zêra law kî bîra pîrekek zêra bavêjî. Got bera zêrê te jê te bin. Min jî ew giş firotin min got bi Xwedê zê pê herim Ewropa. Ez hatim ya bo di riya Yunan re. Ez hatim min jî ji xwe re wilo cenahekî giş ê ê gemiyê min ji xwe re kirê kir û ez tenê rûniştim. Ji xwe ez bixwînim zê bimirim bavê min wa te jî pê hesiyayî xuya ew kaxet terrî jî bû. Wela em hatin ya bo. Di nîvê behrê de yanî berî ku em bêm çend kîlometrekî Çima tu nabê ê qoptan ê ê ê xwediyê gemiyê. Nizanim bi kurdî jêr dibên çi. Bala îna hat ser min nerî hat tirq. Merheba ji te riya bo ser çava. Xêr e tu tenê yî xelk giş li vê de direqisin û û kêfa wa û eşqa wana û ê te tu li vê de rayî. Wa ew dev jê ve got na weleh tê bêj. Min got ebo bi xwedê hal û mesela me ev e. Çi kaxetê? Min got bavê min dev jê ber na weleh tê bêjê. Kuro ma vayî te 5000 dolar dayî me û vayî çend kîlometr manê mê xilas bin. Ez ê bixwînim û dawî nizanim çilo bû ji min stend çû jor xwend careke nerî vegeriya pênc heb pê re ne pênc zilam. Her zilamek ji wana jî bi yek û nîvê min e û rahiştinê wilo sefînakê bi deva nepixandine ew ê naylonî. Ez xistê mê perê min jî xist bêrîka min û kaxet got dakev rizqê me li Xwedê hema çi dibe vera bibe. Ya ba meşiyan. Min jî digot çerp û rep û çerp û rep. Ne dehmitrok mam min got bi Xwedê zê vê kaxetê bixwînim, ez zanim hûn jî dixwazin ez bixwînim ne? Min got zê bixwînim hema çi dibe bera bibe û dinya ba û di nav avê de. Min kaxet derxist, hîna min nexwendibû balê xist û ket nava wê. Çelp û çelp û çelp û çelp min xwe giyandê min vekir, gi av çûyî ser yek gotin jî nayê xwendin. Ez nizanim bê çi nivîsandibû ez jî nizanim. Zibêr Xwedê hema tu tiştkî lê xê dizanê ez ew kaxeta di bîra min dilê me êşiya. Ez nizanim bê çi bû. Îcarê ez gelekî ji hunera ji xwe ji hunera kurdî gişî hez dikim lê a mamoste Zibêr jî wilo taybetmendîk wê naheye. Yanî piştî wê avê nizanim ew jî wek min bi avê nizane ew çîrok ew kaxet pê re bû jî ez nizanim. Ez jî dûr ji te bibêjim pêşî vê kaxetê nivîsandî. Nizanim, nizanim Ez bavê nizanim Nizanim, nizanim Ez bavê nizanim Evîn behrek mezin e Ez bavê nizanim Evîn behrek mezin e Ez bavê nizanim Ez bavê nizanim Ez bavê nizanim Çavê te rengê ezman Ji rengê buharê ye Ez bûm aşiqê wan Dil esîrê bejnê ye Ax nizanim nizanim Ez bavê nizanim Evîn behrek mezin e Ez bavê nizanim Ez bavê nizanim. Serî rake Cizîrî pesnê yara min bîdim Binêre bê çi hûrî ketiye tora min dim Serî rake Cizîrî pesnê yara min bîdim Binêre bê çi hûrî ketiye tora min de Ax nizanim, nizanim Ez bi avê nizanim Evîn behrek mezin e Ez bi avê nizanim Evîn behrek mezin e Ez bi avê nizanim Ez bi avê nizanim Ez bi avê nizanim. Her bijî her bijî her bijî. Ew Xwedê em em miletê Kurd bi rastî jî em gelekî westiya ne. Bi taybet di ber doza xwe de. Ji bo ku em bibin miletek di nav gelê cîhanê de me gelekî li ber xwe da. Lê îro roj nizanim tiştên cida nizanim hûn jî wek min wiha tî ez nizanim wilo hinekî hêvî carna dişkên. Îcarê ê me ez gelekî ditirsim. Ez ditirsim carekê ji xew rabim û ez nizanim kengî. Yanî gorî rewşê ez kengî raza bim. Nîro be, danê sibê be, nîvê şevê be, piştî nîvê şevê be ez nizanim. Yanî ez ditirsim carekê ji xew rabim û pencerê vekim û televîzyonê vekim û ew bêjin Kurdistan nema bar kir û çû. Ez ditirsim carekê TV vekim û ew bêjin Kurdistan çû û nema. Ez ji dayikekê bipirsim, ew jî bêje law heft kezevê me hebûn, yek şewitî û yek peritî, yek bû rêwî, yek terqiya û yek firiya ê piçik ji kezevê nema. Tirsim carekê bêjin Kurdistan bar kir û nema. Ez ditirsim ji kurdekî horî bipirsim, yan ji kurdekî lorî bipirsim, yan ji kurdekî sorî bipirsim û yan ji kurdekî aşîtî bipirsim ew jî bêje hema Kurdistan bar kir çû û nema. Ditirsim ji kurdekî li Ewropa bipirsim ew jî bêje ev ne mesela min e û ji min re ne xem e Kurdistan bar kir çû û nema. Ditirsim carekê TV vekim ew bêjin Kurdistan bar kir çû û nema. Dicle û Furatê xwe xist bin çengê xwe de û kelha Amedê û a Mêrdînê xist paşila xwe de û çû. Welleh mafdar e gelî bira. Me serê wê pir êşand û me di nav welata de ew şikand. Ê alek wê bû me ew jî çirvirand. Alek bû me kirin deh al. Zerekî nexweş, spîkî xaf, keskekî melûl û sorekî kal. Alek bû me kir deh al. Ditirsim carekê ji xew rabim û pencerê vekim bibînim Hewlêr ne li wir e û Amed ne li wir e û Qamişlo ne li wir e. Ditirsim carekê ji xew rabim û bêjin Kurdistan bar kir çû û nema. Îcarê ev êşa han bi me gişar derbas dibe. Lê hin kes hene li ber xwe didin û tevgera xwe dikin. Lê car dî jî bi rastî jî wilo tiştin wan a wilo yanî kendê mero jî tê û dilê mero jî pê dişewit. Lo tenerî camêrekî wek Tengezarê Marînî telîfon kir. Tu çawa yî Kerîm û çi halê te yî û tu çi dikî û tu çi nakî? Wela baş e. Tu çi dikî Tengezar? Bi Xwedê ez ê herim Konferansa Netewên Yekbûyî, Heyetül Umemül Muttehîdê. Ez ê herim ê tê kengî herim? Bi Xwedê hînan bilêt nebirîn, perê bilêtê peyde nekirine. Kur te xwelî li serê min giro. Tê here bi navê Netewên Yekbûyî heqê bilêtê hîna te peyde nekirî. Yanî di nav vê êşê de ew camêr çû Netewên Yekbûyî. Em ê bi hevdû re li wî kurdî binerin dema ku here netewên yekbûyî. Lê heger mamoste Zibêr Salih alîkariya me bike û piçikik muzîka me wilo di paş wê nar hebe ji ber ku ewaya tim û dayim filklora wî û klasîka wî na pê re ye. Em ê bi hevdû re li mirovê ku rojekê di netewên yekbûyî de derbas dike temaşe bikin. Çi welatekî xweş. New York. Apartmanên bilind. O lê a girîng ez pêşî bigihêm cem netewên yekbûyî. Ez gureva xwe xilas bikim bê mesûliya biçî û dû re ez ji xwe re bigerim bê ka çi heye çi tune ye. Ev çente tije êş û derd û kulê miletê min e. Ez ê gişî ji wî narbêjim. Divê ku çarakê ji bo vî miletê me bibînin. Çênabe. Divê ku ez bibînim. Lê pêşî ez bipirsim bê ku Ne ava camêrek hat çi xwe gerefê tayîna. Mamoste ji kerema te re ez dixwazim mamoste ji kerema te re Evî ji xwe berê xwe jî neda me. Lê ha pîrek nazik in, pîrek hinekî guh din me ro. Madam, please ji kerema te re heger dikaribe biborîn heger dikaribe dixwazim ew bîro a netewên yekbûyî li kwî derê ye? Wa çawa bû? Evana ew bergîlê ku li welatê me bû tînin bîra min û çîkek dabûn ber çavê wan ji pêşiya xwe pêv nedidîtin. Ev milet çawa dibe? Lê divê ku ez bibînim. Heh! Vaya li ber wê na mila. Vayê bîr wa netewên yekbûyî va li vir e. Ka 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 piçikî piçikî ji bes ez te bibînim ji kerema te re. Hê ez ê ez ê ez ê ez ê kursiyê te bînim vir de. Ez ê bînim ez ê bînim. Na na ez ê bînim ez ê bînim. Ha dema te xweş be mamoste. Her bijî. Ez kurd im kurd. Kurd ez yek ji wî 45 milyona me. Erê erê ez yek ji wana me. Ez hatime yanî bi rastî jî êşa me pir giran e. Dizanî di welatê me de miletê kurd pir e. Erê na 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 tişkî wîna tune ye. Ez tenê ez dibêjim ez kurd im û ew jî dibêje ez kurd im lê kesek ji me re nabêje tu kurd î. Na heh erê li welatê me cê ku em lê her tişt qedexe ye. Ken qedexe ye, girî qedexe ye. Kuro heta bi pinpinîka heger kesk û sor û zer bin wana dişewitînin, dixin zindana de. Erê na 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 tiştik. Hê? Mamoste! Mamoste tu bi ku diçû? Mamoste! Te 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 elvê de heştibû te derî jî girt. Kura ez li welatê xwe zindanê reviyam ha te li vê de jî xistim zindanê de. Lê tişt nabû wê sibe bên ma. Çawa bû wê sibe bên ser karê xwe wê derî vekin ez ê jî derkevim ma. Çawa ba ez ê li vir li benda îna bim û ava şûna wî rûnê me. E lê lê îro în e û sibe jî şemî ye. Û disbe yani ez ê sê roja li vê derê bim. Mamoste! Mamoste ji kerema te re mamoste. Ez ê sê roja li vir çawa bim? Ne nan û ne av. Lê divê divê ez ez ji vê derê derkevim. Divê ku ez ez herim bir. Hey! Hey! Ez li vir im li vir ez ez mirovekin vir netewên yekbûyî de. Çû. Belkî viya lê ne. Ha, ewa jinik û zarokayê pê re ye. Xanim! Ji Na! Ez qurbana te bim tê tê. Tê zaroka xwe nexeniqîne. Na! Ez ê çilo ji vî welatî derkevim? Ez hatim derdê miletê xwe bêjim li cem wa ketim zindanê. Li Ewropa û li her derê ji kûçika hez dikin. Ew zanibin kûçikek li vir wê cî di derî vekin. Wa hatin, wa hatin. Wa hatin. Ez mirov im, mirov însan im di vir de min ne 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 kûçik im. Alîm bikin min der. Ew jî çû. Ka ez çi bikim? Divê ez ji vir derkevim. Divê ez ji vir derkevim û vê çîrokê ji miletê xwe re bêjim û zarokê xwe re bêjim. Gez li Netewên Yekbûyî jî ketim zindanê de. Û li min jî guhdar nekir. Lê ez çawa derkevim? A herî baş Ga ez agir bivirxim wê ew bên vemrînin û wê min ji vir derxînin derî vekin. A herî baş ke ez çiqmaq bînim û ez agir ez bigerim. Lê mixabin ez kurd im. Ez nikarim tişkî wilo bikim. Ez tenê karim bangekê bikim û bêjim, Gelî mirovan! Ez mirov im û girtî min di Netewên Yekbûyî de. Gelî mirovan ez mirov im û girtî min di Netewên Yekbûyî de alîkariya min bikin. Ev jî çîroka Tengezar bi wextê çûbû. Kezeba me şewitand. Bavê min Xwedê me me bêhna wa teng kir. Ez bawer im. Îşa tu wana nizanim. Saz baş. Sed car hawar, sed car ahîn, sed car dibêjim wayê. Dikim gazî û dikim nalîn, dotmam çima tu nayê. Navo giraz te nabînim, dotmam, dotmam, dotmamê lê, dotmam, dotmam, dotmamê, dotmamê çima tu nayê. Navo giraz te nabînim, dotmam, dotmam, dotmamê lê, dotmam, dotmam, dotmamê, dotmamê çima tu nayê. Sib sersal e, sib Newroz e, nizam çi ji te re diyar kim. Sib roja xelkê pîroz e, bêje çi ji te re xelat kim. Sib sersal e, sib Newroz e, nizam çi ji te re diyar kim. Sib roja xelkê pîroz e, bêje çi ji te re xelat kim. Dil û çava bi te re par kim, dotmam, dotmam, dotmamê lê, dotmam, dotmam, dotmamê, dotmamê çima tu nayê. Nava giraz te nabînim, dotmam, dotmam, dotmamê lê, dotmam, dotmam, dotmamê, dotmamê çima tu nayê. Derdê te jî zor giran e, di nava dil de penc berda. Tu Leyla ye û hem Şîrîn î, tu Kurdistana Kurda. Derdê te jî zor giran e, di nava dil de penc berda. Tu Leyla ye û hem Şîrîn î, tu Kurdistana Kurda. Çi çax me bigihên mirada, dotmam, dotmam, dotmamê lê, dotmam, dotmam, dotmamê, dotmamê çima tu nayê. Nava giraz te nabînim, dotmam, dotmam, dotmamê lê, dotmam, dotmam, dotmamê, dotmamê çima tu nayê. Zibêr, va va li vir e, va li vir e. Ev awazana Zibêr, ba te dike Zibêr. Ba ba te dike. Camêrek li wir li bera. Hê? Ava de kî tê li wê derayê. Li vê derê? Li wê derê bî. Na na li vir li hundir li. Li vê derê tu ne tiştek. Berê berê ew di deriyê paşîr hatiye. Heneka dike. Wele bi Xwedê. Wa. Ez teşqerê te zarok kirî. Serê her heft zarokê min ên ne jina min. Wele bi Xwedê hewa li wir. Va hat va hat. He? Way. He? Kam ji xwe re hinekî li tembûrê xin ma xwe ne ma ku nayê. New. Ji mir çep kaxin ji bo ez wek wî lêxim. Dema ku Kurdistan rizgar bû, yanî ha em ê bêjin rizgar bûyî elhemdulillah. Ême ji bo me em rojekê jî bindest nemane. Ev 1400 sal em li ber xwe didin, her gav jî me gotiye em Kurd in û em serbilind in, trêna jiyanê jî pêl me kir û em nemirin. Dema ku tiştekî biçûk jî ji me re çêbû, gelek kes ê dora me bêhna xwe teng kir. Îja li vî yarî kirin çîzwîz û nîznîz. Ji bo wilo jî rabû min jî kê min erî hunermendê me hinekî tirsonek in camêra. Tişkî nakim min got bi Xwedê ez ê stranekî wilo li ser vana bêjim evê got ji me diqeherin. Ez bêjim ji we re. Bê çîz wîz û bê nîz nîz Go pîrka we bibi qîz. Bê çîz wîz û bê nîz nîz Go pîrka we bibi qîz. Ah Kurda hilda ala xwe De bimirin sûravka xwe. Kurda hilda ala xwe De bimirin sûravka xwe. Bê çîz wîz û bê nîz nîz. Tatlîsis û Gencebay ji bo wana jî bay bay. Tatlîsis û Gencebay ji bo wana jî bay bay. Ahva xidirê me heye Kak Nasir jî pê re ye. Ahva xidirê me heye Kak Nasir jî pê re ye. Şivan Şêxo û Ayaz kaniyên helbest û awaz. Wey bê çîz wîz û bê nîz nîz. Neşretul Exbar me navê şildum buldum ket avê. Neşretul Exbar me navê şildum buldum ket avê. Ezman tije bû ji dengê me ji radyo û TV'yên me. Ezman tije bû ji dengê me ji radyo û TV'yên me. Bê çîz wîz û bê nîz nîz. Welat kirin çar serî wey bê pencere û bê derî. Welat kirin çar serî wey bê pencere û bê derî. Ê sed çiyayê me hene em û wa bi hev ewlene. Sed çiyayê me hene em û wa bi hev ewlene. Wey bê çîz wîz û bê nîz bê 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 bû qisûrê efû bike bû nav xwedî nav bê hedek. Kura ji qehra lo ama me dikin çîzwîz û nîznîz çima Kurd yek li Somal la û li Somal divê qebûl nakin Kurdistan çê bi ji bo çi ez jî fêm nakim. Somal kuro? Bêje bû bêje. Tiştê min ê min tiştê ku kêfa min jêr tê çand û kultura Kurda ye û li Awustralya kevn. Tê bêj? Hema dikare Heylolo Delal biqulpîne. Heylolo Delal? Erê. Na ka te a xwe bêj ez ê ji a xwe bêjim. Ne her yek a wî heye. Ka te a xwe bêj. Ez ê ji a xwe bêjim. Kura mica de xweştir e. Ez bi pêşketinê re min bi rastî jî. Yanî ez ji Kurda hez dikim lê ne bûye ecêba ku her tiştê wayî kevn û mero divê pêş keve nûjen be. Ka bêje a xwe bêje. A bile dûra wê ew bêjin bê kîja xweş. Ez ê perçakî bêjim tê kê bêj. Ez ê du perça bêjim tu bêj. Tamam. Ey lolo delal, ey lolo delal. Bi gavê dibêjim delal, bi saetê dibêjim delal. Xem û xeyala ber dilê min tu ye delal, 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 ey lolo delal. Berîka Mêrdînê berîke mezin e, sê konê egîta lê vegirtine. Konek jê konê Nameta Îsafê min e, konek jê konê Delal e, konek jê konê bavê min e. Heçê vê sibekê bi destê min bigirim bi bavê jê bine wek salê sê cara beyta Xwedê dewa bikine Delal, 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 hey lolo Delal. Ka bi te çi bêjim? Yanî rast xweş e lê ji bo ku merov pêş keve te nas kir? Yanî ana ez ê keçikê ji ku herim konê wê na heya divê konê wê hebe û hespê wa hebe û nizanim hespekî min hebe û heya ez wê ji hev du hez bikim. Kurwîçê xêwilo bûy? Ka lêxe ana delala ana çilo yî ji min lêxe. Kam ku derî bikim bi te çi bêjim? Hey lo lo delal lo hey lo lo delal. Bi masincerê ez dibêjim delayayal, bi telîfonê desta ez dibêjim delayayal, bi înternetê ez dibêjim delayal, bi mûdêmê ez dibêjim delayal, kompûtera ber dilê min lolo mêvano. Ya ev çî ya kerî sincir û enternet. Evîna ana wilo lêx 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 wextê mêvan tên ne rûnê erebî û mast û nizanim çi lêx. Dela ya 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 li wezê rabim taştêkê ji delalî kê malê re çêkêm. Wezê temamê kîwî û banana jê re lêkêm. Û de heger qîma delalê min heye wezê pîtza kaprîşosa jê re difirnêkêm. Û heger qîma delalê min heye wezê cotê silîkona jê re pêşkêş kim lola mêvano. Lêx. Te pedand beziya. Lê lêx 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 hîna mayî lêx lêx. Beziya qîmet. A rastî ev a vê demê ev e. Eylolo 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 delal eylolo delal. Tamam tamam kaz bere bê. Delaya li berîka Hanoverê berîkî dûz e. Depozê Marsîdisan û Volvo bi ser de daxûz e. Û sîng û berê me evdala Xwedê ji ber ewro û dolara nûze nûze ye. Û tengezarê marînî ji roja roj de mirovekî kehtê çikûs e. Lolo mêvano. Lêx ev stranên nûjen wilo ne. Eylolo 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 eylo eylolo delal. Ya bu Xwedê li ber ez nikarim bêjim. Bêj birê ez nikarim wek te bêjim. Na wextê ku mero paşketî bû yanî Ema ama anu jen wilo yî. Ji xwe hûn Amûdiya nas dikin ne? Belê. Yanî bi rastî jî ez gelekî pîrkek me heye ez gelekî jê hez dikim. Pîrka min Zeko. Kalkê min di qîzê xwe danibû wêna. Yanî ca min û xaltîka min dayê bi pîrka min Zeko. Yanî îja çilo dibe ew jî dibe jinbava me ha. Yanî jinbava ca min e. Mala kalkê min li Diyarbekir bû. Da ket Amûdê. Wextêk min jê re digot kalko ez ê herim Amûdê digot law tu çû xwehê xwe ya jina xwe wana bi xwe re ne min digot çima ya min digot Amûdî bênamûs in. Yanî ez jî ji Amûdê me dizane qusûrê efû bikin. Elmuhim me da dû wîna got law ez ê ji we re bêjim. Got salê şêstî wana de ez û pîrka we Zekom daketin Amûdê. Me got me herin cem xwe wê na wilo çend rojekî bimînin û vegerin. Ê kalo! Got em man çend rojekî bû dema paleyê got min got Zeko, got Zeko jî wilo kinik bû ku ver û lihevhatî bû. Ku min got Zeko me vegerin welat gotî na wilo ez ê hinekî dil cem xwe xwe bûm. Got min got keçê ez nikarim te tenê li vir bêlim ha Amûdî bêbav in. Na na ma îja baweriya te bi min nayê. Me got ê, got ê ê. Ez çûm piştî du meha pîrka we Zeko vegeriya kê jê re digot ka te sika ava wê terpiyê xwe datanî. Yanî azadî jî wilo bûye dizanî tengezar anî bîra min. Pîrka min Zeko bi rastî jî carekê ji xwe mektûbek ji me re hat ku got mehkema wê naheye. Pîrka min Zeko pir bêhna wê fire ye. Em çûn xêrê çi bûyî çi nebûyî, pîrka min Zeko li yekî gilî kirgî ji ber ku destê xwe xistibû qirika ênadê wextî wê bifetisîne. Ew me got xêr mesele çi yî? Rabû mêrik çîroka xwe ji Qadîr digot. Goya bo em li ber firnê bûn. Palisqakî pîrka min Zeko hey yekî biçûçik û çentak jî pê re bû ji bo gonan têxê. Em ber firnê bûn bû dora vê jinkê. Go ê, go çû ber derî ji mêrik re go ez 5 kîlo nan dixwazim. Go ê, go çentê mezin vekir. Çentakî biçûk jê derxist. Devê çentê mezin girt. Devê çentê biçûk vekir. Pere jê derxistin. Devê çentê biçûk girt. Devê çentê mezin vekir. Çentê biçûk xistê, deviyî girt, pere da mêrik. Mêrik pere jê qut kirin. Devê çentê mezin vekir. Çentê biçûk derxist. Devê çentê mezin girt. Devê çentê biçûk vekir. Pere xistênê. Car dî devê çentê mezin vekir. Çentê biçûk xistî. Devî na girt. Nan dayêt. Rahişt nanê xwe. Devê çentê mezin vekir. Çentê biçûk derxist. Devê çentê biçûk vekir. Ê xurde xistênê. Devê çentê mezin girt. Hîna temam nekiribû. Ê qadî got, Kuro çima te ew nexeniqand te dica min yo? Yanî yanî bi rastî jî pîrka bize ku bi rastî jî bêhnayê fireyê dema ku hevîr dikir. Gehvîr dikir yanî heşî nemetê. Me jê digot pîrkê ka filan tiştî îja di qeherî bênayê ji te digot bis ez vî gûyî ji nav destê xwe derxim dû ra ez ê êdê bikim. Îja rê ji xwe tiştê herî xweş di li cem pîrka min gi bêhnayê gelkî fire bû. Pîrka min mirîda mala şêx bû. Hûn şêx nas dikin ne? Şêx, şêxek bû. Mirîda mala şêx bû. Îja şêxê êna wefat kiribû, qîza êna ji wir dihat, go yadê, yadê, go çi, ewê jî nan lê dixist nizanim çi dikir. Go şêx filan kes wefat kir. Go biz ez xelas kim, wela sê porê xwe gijî rakim heta kar xelas. Ya û çîrok gelek in dizane, em heya sibê bêjin xelas nabin. Lê çîrokek Beytocan hûn nas dikin Beytocan? Çîrokek Beyto heye bi mûyînar çêbûye. Ez ê dûra ji wer bêjim lê em ê pêşî li mamoste Zibêr godar bikin bê ew çi ji me re bêje û dûra ji erê min wê nabêjim. Piştî dera çi bêjim ya? He? Min got piştî dera ez ê çi bêjim? Tu çi bêjî ez karim yekê wek wê bêjim. Kêfa xwe. Dilê min ax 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 dilê min Te şanî serê min lo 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 dilê min Dilê min ax dilê min Te çanî serê min lo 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 dilê min Ti ke to ravînê te pir kirin derdê min ax dilê min lo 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 dilê min. Te xew, te xew li min heram kir. Te xew li min heram kir ax, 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 ax dilê min. Wê sir, hê sir bi min xelas kir lo dilê min ax, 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 ax dilê min. Ez ne dîn bûm te min har kir te da gorê berê min lo dilê min ax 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 dilê min. Ez bo dest ketime şirengî lo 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 dilê min. Ez bo dest ketime şirengî. Ez nikarim, nikarim bikim dengî lo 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 dilê min. Ez ê li benda te bim heta kengî ne hale ne hale bi halê min ax dilê min lo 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 dilê min. Her bijî, her bijî, her bijî. Me got Beyto can, hûn Beyto nas dikin ne? Beyto di tiştî wî di dinyayê gişî de hene. Ê got ji wa hez dike. Yek stranê û yek jî Iraq. Îja ana bêtir ji Iraqê hez dike. Lê dostaniya min wîna gelekî kwîr e. Ê ya û carekê ji cara em li Stockholm bûn, telîfon vekir, saet derdora 12 bi şev bû. Got Kerîmo abê, abê werin bibin malê. Telîfon girt. Em cardî telîfonê dixin girtî ye. Yaw Beytocan armanc kam e Beytocan li kwî derê bibînin? Got wela belkî li qehwa tirka be ya li qehwa ê Diyarbekir li filan derê ye. Em çûn vî alî wî alî heta saet siyê bi şev em li Beytocan digeriyan. Dawî di me got yaw em ê herin ji Meyrem re bêjin em ê bêheyra bi Xwedê. Mêrik telîfon kir û em lê geriyan me nedît. Em çûn me li derî xist xanima îna Meryem e. Derî vekir. Xêr Kerîmo saet siyê bi şev. Got wela qisûrê efû bike a bê telîfon kiriyê û gotî wer min bib malê û ez nizan bê li kwî derê. Got wela Kerîmo ev sê rojê a bê te ji malê derneketî. Yanî li oda razanê bû nizanîbû li kwî derê. Ew jî ema wilo lê dixist şend sêmê ez derketibûm Kerîmo wer min bib malê. Îcarê sê rojî çê bû ji malê derneketibû. Hunermendekî me yê din heye Reşîd Sofî hûn nas dikin? Reşîd Camêr yanî Xwedê bike nesîbê me jî însanekî gelekî ji heşîşê hez dike. Nesîbê we teva jî. Li Helebê ez û wî û Miço Kendeş û Helîm Yûsif em gişt ketin odakê de. Textekî me tenê hebû zibêr. Textek lo. Û dinya sar ji xwe Sûrî bêxwediyek çi tê tê nexweş e. Ne germayê xweş e ne sermayê xweş e. Tenê Newrozayê xweş e. Me got xeyê û her carê wê yek ji me du saeta wê ji xwe li ser text razî. Ne betanîk heye ne tiştik. Me jî Reşîd danî ser text. Du saetî qediyan rabû min ço got guneh ya wan wî şiyar nakin. Hema mê rajîne wî nateynin erdê. Me jî raştê va û danî erdê nizam bû dora kê raza û ya bû carwara Reşîd piştî sê saeta. Û dibê radibi ser xwe, kehrebe jî vemirî, dixwaze ser text dakeve. Ne ew razabû ser text. Wilo dirre text xelas nabe, wilo dirre text Ji ber van re digot bi ser text daxin. Îja bi Xwedê ew bi xwe gelek çîrok û meseleyê me hene û bi dawî nabin. Lê ez dizanim we zehmetî kişandî heta hûn hatine vir. Û ez gelekî serbilind im û gelekî kêfxweş im gi me ev saeta ya saet û saet û çiqas e çêbû? Eh saet û nîvek çêbû em bi hevdû re ne. Ez gelekî kêfxweş bûm. Bibûrînin heger me hin sînor derbas kirin. Ez zanim kêfa we gişa tê gi me ro sînor re derbas kir. Ez nas dikim ez zanim bê û çilo ne. Neyse. Lê em ê carek din bi hevdû re wego me dest pê kir. Lê em ê vê carê bi sê stranê folklorî, em ê bi Keynê û Koçerê û li serê bana rawesta ne. Cizîkî ji wan jî nabêjim. Bê henek. Walla ya xî bi Xwedê serî di destê te de yî bê mane, îcarê ev mesela bê mane. Bê mane. Yanî ev bê mane gelekî bala min dikişand li welat. Bi taybet ku tu wilo dimeşiya îcar bi Helîm Yûsif re gelek cara çêdibû. Te nerî wê jinika gotiba kekê Helîm tu karê ê xwe bidî me em ê xwe vêxin îja wilo dikir digot çi dixwazî ya dê digot kuro çiqmaq ji bo çixara xwe vêxin. Îja bê mane dizanê ev yekê dî jî ban dikir digot ya bo bê mane em karin ê te bi ê xwe vekin wê a me jî vêkeve. Ew jî ser kebil wextê got me kehrebet dizî yanî em yekê ji cem te bibin û bi a xaniyê xwe vekin wê ê vêkeve. Baş e gelek spasiya we dikim hûn û hunermendê me yê hêja û delal. Zibêr Salih û hunera wî ne. Sabahul xeyri xana min Şehî şêrîn zebanê min Sabahul xeyrê xana min Şehî şêrîn zebanê min Tu wê rih û rewanê min Bibet qurban te canê min Tealallah çi zate tu Çi wî şêrîn sifatî tu Dewa qend û nebatî tu Yeqîn ruh û heyatî tu Heyat û re heta canim Sabahul xeyrî ya xanim. Were bîna hiya çava bibînim bejn û.